Belê temaşevanên birêz li ser raporta Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya meha Mijdarê radiwestin. Ez ê vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Mihemed Elî endamê Polîtbüreya PDKSê gotûbêj bikim. Bi awayekî rasterast tevî li me dibe birêz Mihemed Elî hevdema te baş be. Em ê ji siyaseta Amerîka di Sûriyê de dest pê bikin. PDKS siyaseta Amerîka di Sûriyê de çawa dinirxî? Kerem bike. Dema we û temaşevanê hêja xêr û xweşî bin. Serçava. Belê bêguman wek di raporê de rapora we de wek teqrîra siyasî ya partiya me de hatî naskirin û di raporê de jî we da naşkirin. Bi rastî Amerîkî destpêka şoreşa Sûrî de ji 2012 ve ta wek îro em dêna xwe didinê gelek tehewulat bi siyaseta Amerîkî re çêbîne beramberî siyaseta wê li Sûrî de û xelkên wê re. Ewil Amerîkiya da naskirin nîzam rijêmê şer'iyeta xwe feqidandiye yanî ev ev rijême selahiyatê xwe nema. Sefîrê wê peya bû di nav xelkê de xelk gur bî û zor bî û xurt bî. Piştgîriya dostên dostên miletê Sûrî ê goşerê nîzamê dikir. Ev hemî di programê Amerîkiya de di salên ewil de Ta vê dawiyê ta ew qanûna Qeyser jî biryar pê deranî xelkê got ev dawiya rijêma Sûriyê. Lê em dihisin pêş salgî û heta wek îro ew nêrîn û guhortinên guhortin di ew em dikare bêjin teracuh lê vegerg di di şonda vegerandinek siyaseta Amerîkî di di aliyê Sûrî de Li ser tevayî Sûrî teracuek tê de heye em baş guhê xwe denê. Tevlo cana birîbûyîn rîwrîbûna û ew tewasila navbera şandên Birêz yanî encûmenê çawa û giringiya û Emerîka em ê bi Sûriyê kêm bûye? Li gorî nerîna wan Belê. wekû PDKSê di raportê cî ameje pê kiriye. Sedem ji Belê, vê yekê em çi ye? Em em dibêjin ketê di teracuekî de ji ber îro ew tiştên giringî li ser ser rejîmê berê gotin û ya çoniya û selahiyet nemene. Îro em dihisin karek tê kirin vegera rejîmê li ser hadîna erebî, elaqatên dewletên erebî pê re tên vekirin, wê vegere cama erebî. Eva he îşaretin tê dayî mana xwe ew dext û fişarê berîn hat hatin kirin taybet ji aliyê Amerîkiye ve bi şonda vedigere. Ew biryara 22 54 niha gelgê bi xurtayî nayê bikaranîn. Tenê meselê îxatat û arîkarî ne. Ew qonax û merahilên hatin danîn Sûriya re ji Sûrî re ji rejîma Sûrî re berî niha îro em dihisin roj roj tên paşguhkirin ew sekna zêde li ser nayê kirin. Mana xwe em dihisin teracuek di wê siyaseta wê de tê kirin. Eva hev rastî diyar e Baş, hûn ji dibêjin xelkê me teracuek va di ji tevayî siyaseta Sûriye re. Amerîka di Sûriyê de çêbûye. Bêguman wê ev yek bandora xwe ya nerînî li ser Kurdan hebe. Bi nerîna we bandora kêmbûna giringiya Amerîka bi Sûriyê li ser Kurdan bi taybetî wê çi be? Heman demê de ew dîtin û hevpendî dîtin û tewasula me Kurda bi Amerîkiya re, bi sefîrê Amerîka re, bi Roştayn re di vê dewa taliyê de carna tekîd dike û mana me ne kêmî ji du sala yanî wek tê xuyakirin du salê dî jî mumkin e Amerîkî bimînin. Xwe ew jî vedigere ser berjewendiyê wê, mesalihê wê yê ku di berê de hate bikaranîn, şerê DAIŞ, şerê Îrhabê, her wiha mesalihê xwe jî di minteqê de, qelskirina dewra Îranî di Sûrî de, hebûna xwe li minteqê û tekîd kirine carên talî de berîdemgî pêşwext jî gotine ew hîwara danûstandina Kurdî Kurdî em ê em ê berdewam bikin. Sekinandin û rawestanandin, rawestandina xwe rawestandina ji salgî û vir danê heta wek niha nehatiye berdewamkirin. Eva hejî cihê sekinê ye. Gelek cara em dibêjin em den naskirin jî em ê debabî ew nezelalî di vê mewqifê hedeyê. Tevli û tekîd dikin dibêjin em ê berdewam bikin. Ji ber wê yekê jî ev mewqif û ev biryar li wa vedigere. Her em berguman in. Em dibînin heger Amerîkî di vê de ne berdewam bin, ne mumkin e ev hîwar jî bi serkeftinê bînin. Heqîqetek e eva ne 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 zanyarîk e. Ev hat ekîd em dikin heger Amerîkî re'il Amerîkî ne hazir bin û vê meselê. Guftogoya navbera me û terefê dî de nekin, berdewamî jî wê tune be. Lê tekez kirine ku tune em ê berdewam bin di vê meselê de. Belê. Birêz, ne bi tenê Amerîka destwerdanê Sûriyê dike û rola wê ya giring di Sûriyê de heye, Rûsya jî li gel Amerîka destwerdanê Sûriyê de dike. Welatek zilhêz e di destpêka şoreşa Sûriyê heta niha piştevaniya rejîma Esed dike. Eger em li ser siyaseta Rûsya jî di Sûriyê de bisekinin, PDKS di raporta xwe de dibêje, Rûsya dixwaze pêkhateyên rojhelatê Çemê Feratê ji hev nêzîk bikin. Ev wateya çi? Rûsya bi vê yekê, bi vê pêngavê dixwaze bigihê çi? Belê, hewldanê Rûsya ji destpêka krîza Sûrî ve ta wek îro dixwaze coxrafiya Sûrî tevayî radestê rejîmê bike. Û den naskirin jî ev qîwên Erhabê li ser xaka Sûrî bê nemîne. Vê dema talê de taybet berê xwe dane rojhelatê Furatê li ser vê gelgê sekinîne bi rastî tewasul bi Qesedê û Mesedê re her du beşên bi ser PYDê ve tewasul bi we re têkin ji bo levhatinek navbera we û rijêmê de bê kirin. Eva hejî bi rastî wego têgihiştinên me wego em xwendina me jê re û ew hîwara navbera PYD û rijêmê de bi wesata Rûsî tenê cer hesabat in, dîr û pêkanîna mafan e, dîr û pêkanîna hiqûqan e. Her wiha Rûsî berê ji me re jî da naskirin û berê me jî her xelkê li Sûriye heyî Rûsî hewl didin berê hemiya bidin rijêmê û desthilatdariya rejîmê berdewam bike. Xwazin hinek texyîrat û guhortin di qanûn û destûrê de bikin, lê her wiha ew musemen û mukir in piştgîrî û alîkariya rejîmê bikin û serkeftinê ji rejîmê re bînin. Ji me re jî gotine û ew lîqaat û danûstandinên navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û ew şanda me ya berê û ya Cebha Hurrî û Selam Wextê Vê talê de lîqa bi Rûsya re kirin, dîsa tekez kirine berê me bidin rejêmê lê ne hema em berê yanî bê ku bide naskirin rejêmê wê va tişta ji we re bide pêkanîne. Bê zanin Rûsya mueked û rişdin ser hemî pêkhatiyê Sûrî, hemî xaka Sûrî radestî rejêma Sûrî bikin û desthilatdariya wa li ser tevayî cografya Sûrî bikin. Bêguman PDKS di raporta xwe ya meha Mijdarê di ronahî xiste ser dawîn pêşhatên rewşa Rojavayê Kurdistanê û binpêkirinên berdewamên ku ji aliyê PYD û çeteyên ciwanên şoreşger yên bi ser pkk ve têne encamdan der mafê welatiyên Kurd e. Dixwazim hûn wekû PDKS hûn çawa rewşê hûn em bêjin şirove dikin, xwendina we ji rewşê re çi ye, heta kengî ev kiryar û binpêkirin wê berdewam bin û ji ber çi sînorek ji van kiryaran re nayê dayîn? PYD û dengê min li min vedigere ez nizanim. Dengê te bi zelalî dike birêz. Kerem bik. PYD û rêveberiya wa ya tê navkirin bi rastî ji destpêka xwe ve tewegîr û kiryarê wa berdewam in. Yek rojê jî ew kiryarê derheqa Encûmenê Niştîmanî Kurdî û partiyên bi ser ve û layengirên wê vanê ew fişar û dixotatê li ser ENKSê û partiyên wê ve yek rojê jî nehatine sekinandin. Belkî meselên demikî ne lê her wiha ew fişar hatine. Vê taliyê ne tenê li ser ENKSê heta xelkên Kurdistana Rojava taybet vê demên taliyê de Piştî bihakirina bihayên mazotê û mehrûqata nexweşî bi ser xelkê de hatine, mudayeqat ji xelkê re tên, meîşet nexweş bûye. Zaîden ew meîşeta nexweş xelkê digirin û revandinê dikin. Keçikên qasir 14 15 salî, zarokên ciwanên 14 15 salî ev hemî fişar in li ser xelkê Rojava ne ji bo bi rastî xelk jiyana xwe bi zehmetî û nexweşî derbas bû yan jî berê xwe bidin ji derve. Zaîden şewatinda şewatandina ofîsên bi ser ofîsên Encûmenê Niştimanî Kurdî, tehdîd û gefên li ser malbatên pêşmergên leşkerê leşkerê roj tên kirin, tehdîda li wan dikirin yan jî bê ew pêşmerge xwe vekişînin ji karên xwe û erkên xwe yan jî em ê zexta û fişarê li ser we bikin. Eva hev rastî Berê xelkên Rojavayên Kurdistanê didin nexweşiyê. Her wiha berê jî me gotiye nexweşî xuluqênin, ev nexweşiya wa berdewam e. Baş, ji bo rawestandina van kiryar û binpêkirinên ku niha te jî te ameje pê kirî, pêwîst e çi were kirin? Bêguman ew erkên yê ku em dixwazin û hêvî û gumanê me de, êk helwestiya kurdî bi riya va danûstandinê navbera me wa de. Tevlo em bê hêvî bîne, hêvî qels in ji ber ew hêviya mayî jî li ser hudûra Amerîkiya ew Errahî. Bi rastî heta ev îdara zatî ya rêveberiya wa pkk, kewadirên pkk di Rojava de hebin û îdarê bikin bi rastî zehmetî hene ku ev zeh ev dixûtat û ev fişarê he rawestin. Ya dudiyê Neciddîbîn ew bilehra ya tê navkirin rijdbûyîna Amerîkiya li ser va danûstandinê hej bûy êk helwestiyê heger ew nêkirin baweriyê me de ev ê di bi karê xwe de berdewam bin û ew jî bi rastî ew karên kurdayetiyê û xelkê û mafê xelkê biparêzin. Gumana me de tişta me fêm kire heta wek îro ne ew li ber çavê wa tenê bercewendiyên partîtî ne, bercewendiyên wa ê ku Ji dervayî sînora bi wa tên bikaranîn, bi tirb ew ê bikar tînin. Hêvî û gumanê Kurda di wa bercewendiyê wa da, di wa karê wa da gelgê qels û lewaz in. Tinê ew zext li wa were kirin û pa ew jî ji dûr û projeyên netewî ne ji ber wê yekê em nikarin wa hêviya danin karên partiyên Kurdistanî, dervên Kurdistanê zextê li wa bikin, fişarê li wa bikin da vegerin ruşdê xwe vegerin êk helwestiya Kurdî. Tenê dibînin quwetik zolhêz bikare wê fişarê wê zextê li wa bike heta bikare em bikarin levhatinê û hîwarê bi ser bêxin. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Mihemed Elî endamê Polîtburoya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro di mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te.